تەوی سۆزên Brîtanya ji Îranê wergirt bû ku barhilgira Edriyan Dariya Yek derbasî welatê Sûriyê nabe, barê xwe li Sûriyê vala nake, îro ew barhilgira Îranê ya ku 2 milyon bermîlên petrolê heldigire, barê xwe li nîzîkî beravên Sûriyê vala dike. Mike Pompeo wezîrê derveyê Wilayetên Yekgirtiyên Amerîka îro di twîtekî de li ser rûpela xwe ya Twitter belav kir ku barhilgira petrolê Edriyan Dariya Yekê ya Îranê barê xwe nîzîkî beravên Sûriyê vala dike û pirs dike gelo wê cîhan Îranê siza bide piştî ku hikûmeta Çiyayê Tariqiya bi ser Brîtanya ve ew barhilgira petrolê ya Îranê Edriyan Dariya Yek ku ji aliyê wan ve hatibû desteserkirin û soz ji Îranê wergirt bû ku ew barhilgira barê wê 2 milyon point yek bermîl petrol heldigire ji bo Sûriyê nayişandin lê ew barhilgir gihiştiye Sûriyê û li ber avên Sûriyê tê valakirin. Di heyva tebaxa borî de hikûmeta Çiyayê Tariq barhilgira petrolê ya Îranê ya ku ji çarê tîrmeha borî ve ji ber ku bêgumanî lê hebû ku ew barhilgira petrolê ji bo Sûriyê wê were veguhestin desteser kiribû. Lê Brîtanya ew barhilgir piştî ku soz ji Îranê wergirt bû ku ew nagehiye Sûriyê berda. Ji aliyê xwe ve Wilayetên Yekgirtiyên Amerîka siza li ser barhilgirê danabû, her wiha çavdêriya wê jî dikir. Lê niha ew barhilgir li nîzîkî beravên Sûriyê barê xwe vala dike. Tevî ku siza ji aliyê welatên zilhêziyên cîhanê û gefan li Îranê dikin, da ku piştevaniya rejima Sûriyê neke, lê ew herdem di piştevaniya rejima Sûriyê de berdewam e.